عرفو سوى رشون ما رشون کن هم رج هم شون رشونت پرسن رشون شما مبارک رشونت yerspiyayê bên aşt kêf qecûyen çînên bên raşt ben sînayê kum holî waşt reşûn şima mübarek û dadî babî bik ziyaret sılê rahmîz bikir elbet xirawî ra kun holî vet reşûn şima mübarek û merdû xwe vîra mekir tirbûyên ziyaret bikir nimetûn homey bikşikir reşûn şima mübarek û reşûnit şîrînê viras qelb xwe ra berz kîno xerez holî bik xirawî mewaz reşûn şima mübarek û Fakir ho zazakî nûsen her kelima yoyra persen reşûn şima pyorun persen reşûn şima mübarek